Sayın Bafıl Talavani'ye selamlarımı iletiyorum. Şeyh Mahmud Berzenci ve Şeyh Mahmud Berzenci ve Mam Celal li bajarya Herdiyan ez gelek bextewarim ku beşdarî konferansê dibim û şanazim. Süleymaniye Helbesvan Mehmet Emin Zeki'nin Piremert in Şerko Bekes'in Piremert û Şerko ji vî bajarîne li vê derê gelek girîngek em aştî û çareseriyê biaxivin niha hûn jî dizanin. Ez naxwazim zêde jî behs bikim berî 100 salî ser masayan rojhilata navîn hate parçekirin bi awayekî rejimên tekparêzî û faşîst hatin avakirin. Ev rejîman nikaribû aştî û demokrasî bi aniya rojhilata navîn 100 salin li rojhilata navîn gel û netewên cuda dibin zilmê dabûn û hatin înkarkirin li derveyî sîstemê hatin îştin. Piştî 100 salên encamên va polîtîka nebû emenha dest bi heyameke nû kiriye. Di va heyama me nû da bi taybetî rojhilata navîn û li Tirkiye divê gel û bawerî bi nasname û baweriya xwe bijîn û wek welatiyên wek hev divê bijîn em nihat nav pêvajoyeka wiha dane. Li Tirkiye jî pêvajoyeka çareseriyê dest pê kir. Bi banga Birêz Abdullah Öcalan ew şerê ku 45 salin berdewam dike dê bi dawî bibe. Ew şerê ku 50 salin rabûrdiya wê heye Partiya Karkerên Kurdistanê xwe fesix kir. Birêz Öcalan ji bo ku demokrasî were Tirkiye û ji bo ku Kurd û Elewî û gelên ji baweriyên din bibin welatiyên wek hev deriyek vekir. Me jî weke Dem Partiyê di vî deriyê ku hate vekirin re ji bo ku Tirkiye bi careka din bi Kurdan ra li hev were aştiyê pêk bîne û komareka demokratîk ava bike û ji bo ku polîtika sedsalî înkarê bi dawî bibe em tekoşînekê dimeşînin. Me berdêlên mezin dan niha li girtîgehan bi hezaran siyasetmedarên Kurd hene. Daxwaza wan ya hevbeş ew e ku Kurd bin nasnamaya xwe û weke welatiyê wek hev di navê sîstemê de bijîn. Eger ev pêvajo bi serkeftî serkeve dê înkar bi dawî bibe wê rejîma tekparêzî bi dawî bibe yanî kiryarên antîdemokratik ên li dijî Kurdan û opozisyonê dê bi dawî bibe. Girtî dê bigêjin azadiya xwe azad bibin. Ya herî giring jî Tirkiye'de ji qalibê xwe derkeve û gel û baweriyên cuda nas bike. Paradigmaya Birêz Öcalan tenê ne ji bo Tirkiye, paradigmaya Birêz Öcalan li rojhilata navîn ji bo ku va şer û pevçûnên li rojhilata navîn rawestin jî pêşniyaran dike. Li kêleka me Sûriye heye 100 sala dawiya Tirkiye bi înkar û tekparêziyê berdewam kir rejîmeka zordest hebû. Ew rejîma zordest çû rejîmeka nû hate şûnawan û rêvebiriyeka nû hat. Ew nizande niyeta wê rêvebiriyê çi ye. Eger dê dîsa ew rêvebirî jî înkar û tekparêziyê berdewam bike dê bibe dubare 100 sala borî. Pêvajoya li Tirkiye dibe ku bandoreke erênî li pêvajoya li Sûriye jî bike. Eger em li Tirkiye encamekê bistînin dê li Sûriye jî serkeftin bê. Kurdên li Tirkiye dixwazin Kurdên li Iraqê jî bi azadî bijîn û weke welatî wek hev bijîn û li Sûriye jî çareseriyeke demokratîk dixwazin.
ام دکیجان قناغه دانه ام نهاد قناغه دسپیک یا پیواجوه آشتیه دانه برز اجالان بانگک لیمرالیه کر اول پارلمانتوی کمیسیون کتا آوا کرن اف کمیسیون نهاد جوینان دیگه دروژن پیشمه ده دماغ پارلمانتو هاد وکرن اگر اف پیواجو بردوام بکه ده زمینه که هر تنها یاسایان جی چه ببه لی هونجی دزانن که او رژیم انکار کر یا 100 سالی و او هشمندیه یا کچه کریه هشه کچه کریه امین حتی ها نکارن سر آشتی راستقیم باخفن جبو که گلن ترکیه نگجن ما فیخوا زمینه که دجبرجی هیا زمینه که 1000 سالن کردن لوی داره هنه انکار دکنه هیا به سوسیالیستان را به جنان را به جوانان را جبو اف نیرینا انکار کر نمینه و لکومارا که دموکراتیک تا کرد و علوی و باورین دن با آزادی بجین ام هول ددن ام کارا که زحمت دکن انکار و تنه حسباندن بجاره که دا جهولی را نابه به گوتو بیجان و لسرماسه رونشتنه لی ام به بریارن تف حمو زحمتی و آستنگیان و او نرینا که کردان ناسنا که جی جبو که اف پیواجو بسر که ام تکوشینا که زیده دمشینن دم پارتیا کنها از لسری مل 4 آلیین ترکیه جوینان لدار دخه تنه نه به کردان را به ترکان را به چرکزان را به عربان را هفدیتنان دیگه دخوازه ببیجه که شر و پفچون ندان زرارین Türkiye zedeye sadama xarabuna aburiya Türkiye jî şerrel gel Kurdana eger ev şerru pevçîn ji holê rabe dibe ku li Türkiye aborî jî baştir bibe eger em karibin li Türkiye ev pêvajob serkeve em dikarin aştiya Kobanî û Qamişlo û Şamê jî pêk bînin eger em dikarin modelek aştiyê li Türkiye çebikin em dikarin şerru pevçînin di navbera Filîstin û İsraîlê da jî ku berdewam dike dikarin ji wan re bibine modelek sedemeka yek sebek Tekane sebebek eva şer û pevçînûn rojelata navîn heye û jî ku rejîmên tekparêzî ne eger ev rejîm vê tekparêziyê bi dawî bikin guhertinên yasayî û destûrî bike û biwarikin ev dê gola xûnê ev axan ku şer û pevçûn lê berdewam in dê piştî 100 salî bigihêjin aştiya xwe ya rastaqîn em li van axan ji bo pêkanîna aştiyeke mayînde hewl didin.